Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Ednan Şêxê ye. Em ê îro li ser serpêhatiya wî ya nivîsandinê, têkiliya wî bi helbestê re, bi romanê re. Ednan Şêxê heta niha tenê yek pirtûk ya helbesta çap kirî bi navê bi zimanê erebî bi navê Cidran el Mesa yan jî Dîwarên Êvarê di sala 2016 de li Qamişlo derketiye. Em ê îro li ser berhemdariya wî û li ser jiyana wî ji nêzîkayî ve rawestin. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Zor spas mamoste. Em destpêkê hinekî vegerin Dirbêsiyê û vegerin welêt û vegerin salê ji dayikbûnê û biçûkaniyê. Ser ez destpêkê qala destpêka helbesta xwe bikim ya? Na destpêkê qala xwe bike ne qala helbestê. Ha ez di bajarê Dirbêsiyê dijîm bûm heya sala medresê heya 12 jî milê xwend jê pê ve ez çûm zangoa Şamê a ciyofîzya qismê ciyolojiya ew jî çar sala li wir mam dor pênc sala jî min Şamê jîn kir. Te zanîngeh xelas kir? Na, ez gihaştim sala dawî û ji bo şoreş û şerê Sûriye hebkî astengî çêbûn. Yanî heta 2011 ne? Na, 2012 dawiya wê de em ji meha hefta ji Şamê rabûn em çûn Rojava. Şolê salekê jî em li wira man û jê pê ve em em ji bo zangoha xwe min ê biqulpandaya ez çûm Kurdistana Iraqê. Me kir û nekir çê nebû yanî îqametin nebû tiştî wisa Te xwest li wir xwendina xwe dewam bikî? Em xwest xwendina xwe bi dawî bikim. Vê taliyê jê pê ve ez hatim Tirkiye baj başûr bakur li wê de jî min xilas kir min kir û nekir çê nebû fe berê xwe da Ewropa ez bi hêvî me temam bikim. Te gelekî jînanigariya xwe kin kir lê ez ê hinekî Em ê vegerin hêdî hêdî. Ez ê hinekî pirsa di derbarê wilo qonax bi qonax bikim ji bo ku hinekî ev mesela hanê hinekî zelaltir bibe. Mesele destpêkê li ser dirbêsiyê û zarotiya xwe û wilo. Ez dizanim yanî li hayê min jê heye ku berhem gelekî li ber destê te hene yan jî te gelek berhem nivîsandin û dema ku merov hejmara wan bibihîze û bide ber emrê te merov dibe hinekî şaş jî bibe. Yanî tu yek ji wan kesan ku gelekî dinivîsî wilo. Îca destpêkê mesela têkiliya bi nivîsandinê re ji zarotiyê de dest pê kir yan ji dereng dest pê kir. Eleqa vê meselê hîn wextê ku tu Lê Dirbêsiyê bû vê têkiliya hanê dest pê kiribû ya na? Ana destpêka min ê helbestê ez ji biçûkanî di hebû pêkê yê destpêkê bûn yanî ne tişkî pir giranî bû hêja bû gimere bide pêş. Tiştî biçûk bûn biçûkanî sefê çara pênca meselan beytek di do hebû her çû hebek tiştî kêm hatin kitibandin. Min ji min dixwe min nedixwend ji kesî re min dikitiban bes min hiltanî carna carna min davêtin min ji hevalê xwe re dişandin hevalê min ji hevalê xwe re dişandin ew çaxa. Ê çi çi berê te da vê meselê tu çilo bi ser ve bû yanî? Min nizanîbû heya piştî ez giyaştim ez çûm sala yekê unîversîte ji mir min ji hinek hevalê xwe re xwend min ji malê re xwend çaxa mamoste Munîr Şêxê ya Anahîta xwendin nerîn got got yanî bi rastî got ne beleyî ser helbestê yanî got helbesta te helbest e Na, vê taliyê piştî wê jî em vegeriyan me xwend hêdî hêdî jar rabûm min bin alî raya wan di me hin wan da ser hev û bi rê di hêdî hêdî min wan xwendin ji mamostenî mezin re wek mamoste Mehîn Şêxanî re, mamoste Xemgîn Remo, Ferhad Merdê mamoste. Min ji vanar xwend ku helbesta te pir xweş e. Îja ji ber vê yekê nû min ji xwe re kir meraq yanî îja ser rûniştim û min hêdî hêdî û ja min çap kir û min wan da hev min Wek bi erebî dibên tedqîq luxewî yanî ji aliyê wergerandinê, serrastkirinê û tiştan. Ja li vê derê min temam kir. Ez dest pê bû. Cara dawî me li te guhdar kir di Mihrecana a Rojava Çand û Hunerê yanî ya 2016 di li wê derê te bi her du zimana xwend. Yanî bi bi kurdî jî û bi erebî jî. Ev qonaxa destpêkê ya zarotî ya ku em dest pê dikin. Wê çaxê jî mesela te her du zimana bû ya tenê bi erebî bû û kurdî vê da wê dest pê kir? Ana te tam destpêk erebî bû ji ber ku zimanê kurdî pir qedexe bû, tune bû, kêm bû yanî em hîn em baş fêrî wî nebûn. Em diştexilin xweş kurdî bes a ji warê helbestê de û gotinî giran em sûretê helbestê çêkin tê de û tiştî wisa em giran bikin tune bû. Pir xurtbûna me ziman di warê erebî de bû. Ji ber vê yekê min bi zimanê erebî kitiband û dîsê amintiya min hebû û min digot ziman a muhim ez dengê xwe bigînim jiyanê. Ez bi erebî bi bi kurdî bi çawa be ez karim bigînim a muhim ez a hundirê xwe bigînim û dîs ez bi erebî diktibînim bes ez bi rengî kurdî diktibînim. Yanî navê helbesta min wek qewam el qesîde, mihwerê wê, ev tiştê wê giştik di warê erebî de tên nivîsandin bes bi kurdî ye. Mesela ez qala Zeradeştê Kal dikim, ez qala Evêsta dikim, Çiyayê Kurdistanê, Decle, Firat. Wisa di vî rengî dihat bi alî kurdî de. Bes piştî em pir bûn kar û em ketin warê helbestê de û mamostenî pir mezin hebûn di warê kurdî de. Min ji kurdî re xwend, min ji mamoste Ehmed re xwend, mamoste Ehmed Huseynî ya ê kevnare mamoste Ehmedê Xanê, Cegerxwîn wisa me ji wan re xwend. Hebekî inu ew a hundirê me xuya bû inu gerek em bi zimanê dayikiyê xwe biktibînin. Ji ber vê yekê di dawî de hêdî hêdî em xwe bi alî kurdî didivin. Zaten ez erebî jî nesekinî yanî min temam kiriye û min bi kurdî jî kitiband pirtûka min navê Ronahiya Lêvên Teyib ew jî bi kurdî bes hîn çap nebûye. Hemû bi kurdî ye. Hemû bi kurdî ye, kurdî tenê helbest e. Berî ku em behsa hinek berhemê te bikin mesele pirsin min î din derbarê jînanîgariya te de hene mesele Munîr Şêxê wek şêwekar mesele Anahîta Şêxê Mahîn Şêxanî ez bawer dikim malbatî Malbatî xalê min e. Hinekî mesela ev der û dorên malbatî û bandora wan li ser mesela têkiliya te bi helbestê ti bandor hebû yan jî ku em em bêjin tu ne birayê mesela Munîr yan jî Anahîta ba yan jî ne Mervê Filan ba yan wilo wê dîsa jî ew têkilî hinekî vê mesela hanê li cem te çawa bandor kir? Ew alîkariyek hebû zaten mesela mere ê ji xwe mestir dinere mere tim ew meraq rexbet cim me çêdibe em herin em jî nefsa rê diherin zaten ji warê mujtema de navê wan heye û civata wan bi îhtîram wisa me Xwest yanî û alîkarî nîwan jî di alî me de hebû. Meselan destpêka min helbest dikitiband hînê ez gelkî ne xurt bûm. Min helbestek çêdikir min dihat ji Munîr re dixwend min digot mamoste vayî ve em wer rê çêkiriye. Min jê re dixwend digot ve baş e ve ya hebkî kêm wê xurt bik ya wê dirêjtir bik ya li vir kin bik ya meselan di vir de na ve na ve ya e. Ev sala yekê di a di da di wisa bû alîkariya wî hebû û alîkariya mamoste Mehîn Şêxanî jî gelkî bi min re hebû. Çaxa em Şamê vegeriyan Sûriye. Rojava, em ji Sûriyê vegeriyan Rojava, ji me re gotin şevbihêrkek helbestê hebû a wan bû a Rabitatul Kutab û Sehafiyîn el Kurd bû li bajarê Dirbêsiyê. Rabû navê min da got wer mêvan tevî me bibe got ji bo helbestê te jî bê gotin. Çaxas tevî wan bûm û min helbestê xwe xwendin milet gelkî jê razî bû elhamdulillah. Ew çax hişt inu wek dikaribe pêkê min î destpêkê alîkarî bi mir kirin. Û fêdak pir li min kir yanî ez mutesir bûm bi derdora xwe ji alîkî di û ji aliyê dinê jî di alîkariya wan jî bi min xuya bû yanî di vir de wisa bû. Li wê derê li Dirbêsiyê jî yanî hinek kesê ku ne ji nifşê te berî te mesela li wê derê bi nivîsandina bi kurdî hinekî mijûl bin heger mesela Xemgînê Remo be heger Fethullah Huseynî be heger hinek ê bi temenê xwe hinekî li pêşiya te bûn wilo. Tu di wê derdora hanê de tu giya ser wan wilo tu tiştek têkilî di nav we de hebû ya piştî ku ew belawela bûn wilo tu li Dirbêsiyê te dest bi Ez negiyaştim ser mamoste Fethullah bes ez giyaştim ser mamoste Xemgîn û mamoste Ciwanê Ebdal, Mehîn Şêxanî ev ê derdora Seqafî, Hellac Derwîş wan ev gişt li dewra me bûn. Min têkelî bi wan kir, em giyaştin hev û helbestan min ji wan re xwend û ket serê wan de jî û ew dema jî di mamoste Ferhad mesûlê çalekiya çand û huner li bajarê Dirbêsiyê bû. Ew jî pir min jê re xwend û pir kêfa wî ji helbestê min re hat û yanî wek demek manewî kirin ji min re û hiştin in û ez temam bikim. Û ji bo alî xezaretê jî destpêka te got in û cime ana êm hinek hene helbestê mesela dibên duwarê helbestî de îlhamî ye. Carna em yekê diktibînin rojê em sê heba diktibînin û carna şeş meha em tişkî naktibînin. Êm xwe ji vê riyekê derxist min xwe kir in tamam helbest e û ez xwe dibînim helbestvan. Ji ber vê yekê min ji xwe re kir hale ez ser rûniştim fikirî min helbest mesela mihwerek anî min çêkir hêdî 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 hem helbest çêkir hem helbest çêkir. Yanî tu namînî li bende em bêjin ew kesê ku nav lê dikin îlham. Tu namînî li bende ku îlham bê tu bi xwe diçî cem helbestê. Ez bi xwe diçim cem wê ji alîkî de û a di da jî mesela di warê hezkirinê de tedî Eflaton dibêje her kes dibe helbestvan gava dilî wî hezkirinê digire. Ji çaxa tu hezkirinek wa bi heyecanetlî tu digire tu tu bi alî îlhamê pir didere. Îja tu dixwaze tu gelkî wesfê bide wesf bide tu mesela keçika xwe bi kar bîne di helbesta xwe de wisa. Îja tim tu têr nabe wek avekê tu çiqasî vexwe dijê têr nabe ji ber vê yekê nû min xwedî pêşî diçû. Û semedê vê pirbûna nivîsandinê tu vedigerînî çi bêtir? Yanî hejmarek ji berhema mesela ku em bêjin ana em bêjin tu 28 salî ne wilo. Hejmara berhemên li ber destê te em ê em ê ne ê çapkirî bêjin ji ber a çapkirî berhemek tenê ye. Tu çi hejmarê bidi me? Xwedê ez dor bîsta ana a bîsta ziya Yanî 20 destnivîsê amade ji bo çapkirinê. Ji wan ê helbestê hatine avêtin jî hene, ji helbestê ê wan ji niv de wergerandiye, meselan sivik bûn wan xurt kirî dîsê li wan vegeriya min. Hinek helbestê min î berî dema biçûkanî berî 2009 hebûn, ana destpêka min î ferî ez karim bêjim ji 2009 de bû. Ê berî wê hebûn, ez vegeriyam wan ez ji wan ne razî bûm, tedî merhela tetewur a helbestê çêdibe a pêşdanê. Ji ber vê yekê ez vegeriyam wan, wan xurtir kir ya mesela wan giş guherî. Tiştî wisa bes ana ê di ber dest. Heger em 2009 heta niha yanî em em mesele bihesibînin di em bêjin heft heşt sala di 20 berhem wilo bi yanî bi awayekî rojane ne xwe tu dinivîsînin. Ez bi awayekî rojane dinivîsînim û tim destpêka min de meselan tim tirsek min ji dawî heye. Ana di warê xwendinê de meselan 18 sala 17 sala me xwend em çûn heya unîversîte û me xwend û min bi dawî nekir. Gelek di warê evînî de bi dawî nebûn meselan tiştî wek xewnê min gelek bi dawî nebûn. Ji ber vê yekê min xwest ez vî xewna bi dawî bikim. Û ez bigêm ciyê ez dixwazim tê de. Ji ber vê yekê min wek pêşiya xwe min da pêşiya xwe ji bo ji bo ana ez bisekinim jî îro ji ser kitbandinê tu nizan çi bi min çê bibe ez nema karibim binivîsînim jî hêdî hêdî heya 10 15 salê dinê jî ez karim wan çap bikim û hîn hene ber destê min ye. Yanî tu hesab dikî ku mumkin e rojek ji rojan bê tu dev ji nivîsandinê berde? Ne ne werê ez tim xewnê min neçûn serî yanî ji warê xwendinê de xwendina xwe min bi dawî nekir ez vay şoreş vebû şer çêbû mesela min bi dawî nekir tim ev tirsa ji pêşî were zaten ez zanim inu ev hala a kesafetê belkî ev heşt sala neh salana hebe jê pê mesela kêm bibe mesela belkî salê bibe emelek. Ê eger ew qasî tu dinivîsînî di van sala tu çilo wext ji bo xwendinê dibînî? Ê zaten em sekinî bûn ser xwendinê meselan salek 2009 deh camia hebû jê pê vibû şoreş û şer bû. Na ez behsa xwendina berhema dikim mesela xwendina a berhemên wêjeyî mesela em bêjin edebiyata dinyayê be ya din be yanî çawa. Ê ew dem heye yanî ma wek meselan bûyî mecalê min karê min cihê texesusê min ez karim ez dikevim hundirê wê de dem heye yanî zaten karê ji derve tune yî cim ez xwendinim talibim nivîs diktibînim û xwendinê yanî unîversîteyê ji ber vê yekê dema min pir dirêj e rojan 24 saet e şeş saet raketin 18 saet cim min heye. Tu hewl didi ku wan 18 saeta hema bide nivîsandinê û xwendinê û tiştên wiha. Ez vî wesatî dikar dikim yanî ji xeynî derketina hevala çûn hatin hebe mesela niha zimanê Almanî ez fêrî dibêmê bes. Belê em ê bên ser wê niha hinekî ev mesela Kurdî û Erebî hinekî din heger dikarîba zelal bikira baş bû. Mesele bi Erebî wextê ku te dest bi nivîsandinê kir û dû re hat tu li ku fêrî Kurdî bû kê tu fêr kir? Ew fêrbûn zimanê me dayikî ye û tim ew maf ci me heye em rexbet ci me heye em dixwazin. Ez behsa Kurdiya nivîskî dikim. Erê Kurdiya nivîskî mesela min pir ji mamoste Ehmed re xwend, min ji Ferhad Merdê re xwend, ji mamoste Ehmedê Xanê wan re ji ev kevnarê Kurda re min ji wan re xwend hêdî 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 hêdî. Yanî rengê suretê helbestê di orta Erebî û Kurdî de pir xilaf tune yî yanî meselan Toza kilên çava meselan wek ya tê sûretekî şerî bi erebî jî tê yanî ew rengê wesfa helbestê di tê kirin sûretê helbestê yek in yanî bes ziman tê guhertin. Yanî ew hala edebî gihebe dikare di riya kurdî re jî hinek gotinê kurdî bike sûret şerî wan. Ev jî hebû. Tu kîjan salê ji bi temamî ji Sûriyê derket yanî ne tenê ji Rojava ji Sûrî gişî? Ez 2013 bû. Hetanî 2013 li wê derê ev berhemê te yî ku li ber destê te bûn û hatibûn amadekirin ji bo çapkirinê. Çima kesî ji wan tu berhem nehatin çapkirin? Çima hemû wilo wek destnivîs li ser hevdu kom bûn? Ê ji xwe ev astengiyê me pir hebûn destpêkê ji warê madî de bû warê îctîmaî jî hebû meselan şoreş bû şer bû kesek dîsê kitêb netanîn nedixwendin kêm bûn ê vegeriyan kitêba wir rê. Û em jî gelkî koçber bûn yanî em ji Şamê mala me Şamê bû em musteqir bûn em ji wê de rabûn hatin Rojava ji Rojava ez çûm Başûr ji Başûr ez hatim Bakur û ji Bakur ez hatim heya Elmanya. Ev gerra hanê giştik hişt û bi paşî bikeve û ya di da jî bû çaxa ez li Tirkiyê mam li başûr bakur dor du sala li wira mam li wira gelkî astengî hebûn ji ber ku çapxane bi erebî çê nedikirin. Ne di vî warî de mesela ya giçêkrana jî ew hiqûq teb'e we neşir nedida katib. Temam wek çapkirinek di bin di bin çavkirinê de bû yanî Kêlekên rê nîne nîzamî re bû. Ji ber vê yekê min muxamere nekir û min got zaten ez bes derkevim bîna min fire bi, pêşiya min fire bi, bi mejiyê xelkê vala bib ji bo bixwînin. Wisa karim çêkim. Ji bo rê hebkî dereng ket. Bes înşallah nema dereng bikeve ê ma. Dema tu çû Bakur li wê derê îmkana çapkirina bi kurdî ez bawer dikim bêtir ji ya erebî hebû. Yanî te got, te behsa testnivîsekê kir ku ew bi kurdî amade ye. Ronahiya lêvên te. Çima tu nefikirî mesela wê destnivîsa xwe li wê derê derxîne? Ew çaxa ew ne temam bû. Hebûn helbestnî hindik jê hebûn. Ew jî di bin çaxa em li Rojava man û şevbêrkê helbestê yê bi kurdî çêbûn, muzîka kurdî yanî ew te dî berê tin nebû, yasax bû ku te nikarîbû gelkî helbesta xwe bide û zimanê kurdî ne pir baş bû. Bes jê pê mesela medreseyê kurdî çêbûn, fêrkirina zimanê kurdî çêbû. Hişt di hundirê me de bikele ew û Rengê me hey gerek em bi rengê xwe biktibînin, em bi zimanê xwe biktibînin, em kurdî ji kurda re biktibînin zaten. Destpêkê me digot em ê dengê xwe bigihînin bajarê ereba, bajarê ereba 350 milyon e, ji wan 50 milyon ke îhtîmamê bi edeb bikin bû wek hejmara kurdê me gişa. Ê muhtem bi edeb ya ne muhtem pê. Ji ber vê yekê me xwe bi zimanê erebî digirt, ne inu me xwe bi erebî girt, me xwe bi zimanê erebî girt ji bo em helbestê tê dibînin û di warê xurtbûna me jî de bû. Çaxa em li Rojava bûn, me helbestnî hêdî çêkirin, hêdî hêdî zaten destpêk bû jî nebûbû merhela nidic, ne stewiya bû em bikin pirtûk. Çaxa ez çûm Bakur helbestê min ne ne temam bûn pirtûka min. Pirtûka min ev dawiya di mesela dawiya 2015 de bi dawî bû. Ji ber vê yekê ez li Ewropa bûm. Hinek nerîn hene te behsa mesela nivîsandina bi zimanê erebî kir ji bo ku xwe bigihînin mesela Em bêjin der û dorên erebayê berfireh û bi vî rengê hanê. Dîtine ku lo heye ku nasnameya wêjeyê, nasnameya edebiyatê bi ziman ve girê didin. Û ev kesê ku bi erebî jî yan bi tirkî yan bi farisî dinivîsînin, yanî xizmeta wêjeya wan zimana dikin û xizmeta kurdî nakin. Vê dîtinê tu çawa dibînî? Yanî tu vê dîtinê rast dibînî gelo? Ana ez ji wê aliyekî din lê dinerim. Ana mesela çaxa em dipirsin kanî baş bajarê Îspanya çi ye, em dibên tabloha Picasso ye, em dibên helbesta Lorca ye, em dibên reqsatê wan e, bolero ye, Carmen e, ev reqsatê wan e. Çanda wan dike. Çanda wan çand dihêle tu mujtemekî fehm bike. Tu têkev hundirî di çaxa me edeba Ewropî nas kir, me me Ewropa nas kir diriya edeba wan re. Me Kolombiya diriya edeba wan re nas kir. Mes her bajarek te diriya helbestvanî wî de ya diriya tablo şêwekarî wî de ya diriya nivîskarî wî muzîka wî re te wî nas kir. Fe me got inu em nas bikin em em xwe em xwe xweş xwe nas dikin. Inu helbesta me kî ye Ehmedê Xanê, Seydayê Cegerxwîn, Mela Tahir Hemezanî em vana Baba Tahir Hemezanî em vana gişa nas dikin, em xwe baş nas dikin. Em dixwazin dengê xwe bigihînin miletnî dinê. Çaxa meselan em dixwazin xwe bigihînin miletê Emazîx jî. Emazîx bi erebî diktibînin. Bi erebî dixwînin ew jî wek mersela kurdayî meselan bi erebî dixwînin zanin. Em ê xwe bigihînin wan, em ê xwe bigihînin ereba, em ê xwe bigihînin bi miletnî dinê ji bo nas bikin ev kurd kî ne. Ji ku hatine, te dîroka wan çi ye, helbesta Çima tu xwe bi zimanê xwe nagihîne, çima tu xwe bi zimanê erebî bigihîne? Yanî mesela em di dema teknolojiya pêş de ne û hemû ziman dikarin bên wergerandin. Kurdî jî dikare bê wergerandin bo van zimana hemû an. Ê tam bes. Erebî jî di nav de. Çaxa dikaribe mesela tişkî wergerîne îhsasê xwe wenda dike. Mesela helbest û çaxa a helbesta îngilîzî tu bi erebî bixwîne ne wek îhsasê ew îhsasê dayikî tê tune yî. Ji ber vê yekê em dixwazin talim em zimanê erebî dixurtin em karin îhsasê xwe bi zimanê erebî bi zimanê wan bigihînin wan. Em karin xwe xwe bi rengê xwe diriya wan re em xwe naskirin bidin. Nû bine em hene vay em diriya zimanê we jî kar dikin û tu bixwaze tu me nas bike dikare veger bajarê me û tu veger zimanê me helbestê me bi zimanê me jî hene û dîroka me bi zimanê me jî heye. Yanî ziman dimîne di dawî de wesîle wek erebî dibêje wesîle tewasil tiştekî ez xwe bigihînim xeynî xwe pê. Tam mesela hene desta jî diştexilin ê deng nare wan. Tam dikare xwe bigihîn wî diriya desta jî ne hewce ziman mesela dest bi kurdî biştexile dest bi erebî biştexile tune ye. Bes di di wêjeyê de hinek ziman Ji alavekê bûrdetir dibînin. Yanî ji ber ku ziman. bi awayekî girêdayî giyan, girêdayî rihê însan e û edebiyat, wêje jî gelekî girêdayî wan hestan e, hest û giyan û rih û wilo. Dema ku tu dibêje tenê alavek ji bo têgihiştinê ye, tu hinekî yanî tu hinekî ji nirxê ziman danaxînî gelo yanî. Yanî ziman ne rihê jî ne ne tenê alaveke têgihiştinê ye. Ana ji me re ke kurd em zimanê xwe bi dayikî biştexilin bi kurda re ev her tişt ji me re yanî zimanê me yî dîroka me yî tarîxa me yî her tiştê me yî. Tamam bes çaxa ez xwe diriya zimanê wan re bigînim wan Ez behsa zimanê erebî dikim, çaxa ez xwe bi zimanê erebî bigihînim ereba, di vir di ziman de biçit bi wesîlek tewasil ez xwe bigihînim wan. Tam? Ez çawa karim wek min got bi desta ez xwe bigihînim hinekî deng nare wan. Tam? Beynema di tu veger dîroka me yî kurdî û zimanê me yî kurdî, zimanê me yî kurdî ê me yî û em gelkî kêfa me jêr tê û em dixwazin helbesta xwe pê biktibînin û niha jî hêdî hêdî em xwe bi alî wî didivin. Ez nêzîkî zimanê kurdî dibim, ez pir kurdî dixwînim. Ez hêdî hêdî meselan ez dixwazim helbesta xwe kurdî xurt bikim wek a wek a dibêjin inu a erebî helbesta min xurt e. Ez nikarim medhê xwe bikim ya a min xurt e ne xurt e. Ez dihawilînim inu ez zimanê xwe kurdî jî baş bikim ji warê nivîsandinê bi ji warê helbestê bi ji warê xwendinê ji xeynê min re be. Di vir de inu rûmeta ziman heye ji merike a kurdî û a erebî jî cim ereba heye. Her yek her mujtemeek û zimanê xwe girêdayî ye. Bes çaxa ez xwe bigihînim zimanekî din niha em bi almanî şara em diştexilin em bi almanî bi wan diştexilin em xwe digihînin wan yanî ne ji ber vî alî. Ez ê pirsa xwe bi awayekî din bikim. Mesela em bêjin nifşên berê ê ku di demekê de derketin salê hefteyî heşteyî di wan çaxa ku ne televîzyonê kurdî hebûn ne rojnameyê kurdî hebûn ne pirtûkê kurdî li ber dest hebûn ne jî kurdî di dibistana de dihat fêrkirin Bi her awayî yanî nikarî rê ji bo nivîsandina kurdî li ber wan girtî bû. Heta radeyekê merov dikarî wan fêm bike ku bi zimanê din nivîsandin bi zimanê xwe nenivîsandin. Ji bo nifşê te yan jî nifşê we yî ku niha mesele di demekê de ji dayikbûna wan wextê ku ji dayik bûn wextê çêbûn di wê di wê demê de mesele em bêjin televîzyonê kurdî satelît hebûn, rojname, kovar, teknolojiya ew qasî li pêş ketî. Bi her awayî yanî ew derfeta fêrbûna kurdî li ber wan hebû. Gelo dema ku ê ji bo nifşê we jî mesele ku heta niha dibêjin mesele rê dibînin ku bi zimanê din binivîsînin. Ev rêlbervekirina nivîsandina bi zimanê din ji bo te tê qebûlkirin gelo? Yanî yanî hîn ew hicet, ew behane heye ku em bêjin wela kurdî yan jî tu dibêje ji bo nifşê we ew behane êdî nemaye û divê merov bi zimanê xwe li kêl em nabê dev ji zimanê din berde lê li kêleka zimanê din jî merov bi zimanê xwe jî binivîsîne. Ji xwe me wa kir destpêkê zimanê me yanî destpêka me jî di heşt di 95 di 96 wan de jî pir ev enternet di deh salê dawî de derbasî bajara bûye. Û warê kurdî wan mesela Medya TV wan 95 bû. 96 97 wan wê çaxê em pir zarok bûn jî me girt ser. Em gihaştin ser bes destpêka a nû a serbixwe û tu bi kurdî medresa bigere û tu here û bixwîne û tu bi kurdî biştexile. Yanî nuha hîn nebûyî pênc sal çar sal. Hîn em jî di dema berî vê de ne. Nuha cîlê piştî me û ê ê werin ê ana ana emrê wan deh 15 sal ew ê gerek bi kurdî biktibînin. Ez dibêm gerek bi kurdî biktibînin. Û va em jî meselan şaştiyek em ket tênê destpêka xwe de û em hêdî hêdî dihewlîn em xwe ji bin wê derxînin. Em vegerin bi warê kurdî re. Zaten ne mabû em helbesta xwe gişî bikin kurdî tenê û çû yanî me bi erebiyê navê me derket nav hevalnî me yê ereb de di nav bajarê ereba de meselan gelek xwendevan cim me hene ê ji mir dixwînin meselan. Ev çû, ev ez nema karim bisekinînim. Bes hêdî hêdî wek dibê em netedarek, em vegerin, hêdî hêdî va îja em a kurdî jî dixin ber de. Û em pê yanî em ser kurdî ana niha ser kurdî di ax kar dikim bêtir ji ser erebî. Ez dihewlîm min û bihewlîm kurdiyeta xwe jî ez xwe vegerîm xwe bi kurdî jî naskirin bidim ji ber ku ez dixwazim xidmetekê bigihînim edeb li kurdî jî wek meselan yanî ne ne bes ez mektebe mekteba a zimanê erebî û helbesta erebî û kitêbê erebî pir bikim di alîkî jî gor heya taqeta min hebe hez karibim di warê kurdî jî dest xurt bikim. Belê. Me hinekî behsa kurdî û erebî kir niha ez dixwazim hinekî behsa yanî mijûlbûna te bi helbestê û romanê hinekî pirsekê pêşî bikim ku çima bi van her du celebên ê wêjeyî yanî çima helbest û roman mesele çîrok na yanî çi hişt ku tu berê xwe bide van nivîsandina van her du celeban? Ta ana hala a fennî a edebî a ibdaî yanî dikare bike her tişt. Yanî dikare hebekî bielimin ser sazekê lêxîne, dikare bike muzîkê jî çêke, dikare temsîl çêke, şêwekarî dikare tablo çêke. Hala edebî pir e. Bes carna mere naxwaz pêşiya xwe fire bike. Yanî ana helbestvan ê ê hala edebî cim wî hebe, kare helbestê jî bikitibînî, kare çîrokê jî bikitibînî û kare romanê jî bikitibînî û bi her du zimana, bi kurdî jî û bi erebî jî, kare tablo jî meselan gise bike karê xwe meselan ew newat hundirî wî de heye, kare bike. Bes ji bo pêşiya me fire nebe, tiştê herî pir zû xwe bigihînin milet yanî di warê helbestê de, di warê romanê de. Ev di vir de yanî. Yanî baweriya te ew yê kesekî ku karibe helbestê binivîsîne, kare romanê jî binivîsîne û kesekî karibe helbestê û romanê kare çîrokê jî binivîsîne. Ana ez gor xwe ji xwe derkevim ez karim hel çîrokê jî binivîsînim. Mirov dikare bêje tu li ser xwe dibêjî ne gor li ser her kesî yanî. E niza ev ez ser xwe mesela gor her yek sosyalê dibînin ji nerîna xwe. Çaxa ez dibînim ez karim ez dibînim belkî gaynî min jî karibin gerek tişkî ne pir zehmet e ji ber ku. Yani çîrok mesela çi romanek te pir mezin çêkir, çîrokek mezin e. Ana di ferqa di nabêna helbestê û romanê de roman di şexsî ne û şexsiyat nîsane wî hene. Tim yê baş yê xerab heye di orta her di nîqaş dibi digere û şexsiyat nîsane wî pir in. Roman çîrokek mezin e bi şexsiyat nî pir. Kesê tê de pir in. Çîrok mesela çîrokek biçûk e, sivik e. Te jî ma ji lawikekî biçûk bikitibîn ew tê tê qala tişkî biçûk bike di di warê romanek biçûk de tê wê bigihîne ê distîne ê muteleqî û tê tê bi dawî bike. Bênema roman dikare gelkî dirêj bike. Li tevûlo jî hinek di dîroka wêjeyê de gelek nivîskar hene çîrok nivîsandine lê roman nenivîsandine yan jî Berevajî wê, roman nivîsand çîrok nenivîsandine. Belkî girêdayî hundirî wî bi meraqî wî tune vana roman mesela. Lê ji bo te tu dibê ne wilo ye, bêtir tu dibêje mesele bêsînor e hinekî, yek dikare. Ana ji alî min de ez kêfa min ji romanê re tê, bêtir ji helbestê jî û bêtir ji çîrokê jî. Çima? Ji ber ku çaxa ez di romanê dikitibînim ez gelkî bi romanê re dimînim. Mesela roman tu sal û nîvekê pêr dimîn, carna du sala pêr dimîn, carna salekê bi te re dimîne. Tu tim, tu tim girêdayî wê dimîne. Ti xwe dibîni serokek ser alemekî tu wî çêdike. Yanî îro roz karim kesê di rîwayeta xwe de ez wan kuştin bidim, ez karim wan bikim pir baş, ez karim wan bikim pir xerab. Yanî tu wa tu xwe dibîni inu serokê alemekî tu wî çêdike. Tu viya bigî niviya, tu viya dûrî viya bixe, ev hedesa werrê çêbibe, veya werrê çêbibe, werrê çêbibe. Wek sîno wek tu rojbûna yek kesekî tu diktibîni, tu jê gişî dikirîne, tu xwe dibîni museytir ser ev alemê hanê. Beynema di helbestê de helbestê wê biktibîne halê yê mihwer xelas bû te wesfê keçika xwe da te wesfê welatê xwe da te wesfê zimanê xwe da te giş xelas kir xelas bû ew xeda xezareta û heyecana hundirê te pir tu nikar têkev hundirê wê de. Helbestvanek nivîskarekî Kolombî hebû ez dibêm qey got çaxa ez romanê diktibînim hinek şexsiyatê min hene şexsiyatê min pîs in. Şexsiyatê rîwayê dipîs in. Hingî ez dikevim hundirê rîwayeta xwe de, çaxa ez şexsiya wî diktibînim, dexta min dadikeve, herareta min bilind dibe. Ez aciz dibim pê. Wexta yekî tehdê li yekî dike ez pê pê nexweş dikevim. Carna ji bo rîwayetê hingî ez naxwazim şexsiya viya biktibînim hingî pîs in di rîwayetê de, ez dûrî wê dikevim. Îja êm jî ez çaxa mesela ez firavînê dixwim, ez derim sûkê ya ez derim derekê ez digerim, tim şexsiyatê min di bajarê min de ne, di mejiyê min de ne. Ez ê viya wa bikim, ez ê veya bigihînim vir. Tiştekî şerayê tu dibînî siyara werê mesela şaş çû, tiştek wa çû, ez ê veya di rîwayeta xwe de werê bikim. Îja ji bo werê tu bi rîwayetê rijîn dibi bêtir, ji bi romanê rijîn dibi bêtir ji helbestê. Helbest hala ke tê û derre xilas dibe. Û em bên hinekî li ser berhemdariya te bi xwe mesele. Niha romanê ku qediyane di nav wan destnivîsê te yî ku ne çapkirî di çend in? Di do ne. Di do ne. Yek hinek belê. Yek bi serî bûye tam e û ya di da jî gişt tamî bûye bes dawiya wê ez ana diktibînim. Ya yekê ya ku bi serî bûye hinekî bêtir em dixwazin Ser wê biaxivin. Wilo wek dibêje dîtina te ji ve mesela nivîsandina romanê de heger naverok be heger form be hinekî wilo bê bi gewdekirin yanî ji ber vê jî tu hinekî cudayiyê eger em bêjin ya jî hinekî behsa naveroka vê romanê bê kirin. Tu bi çi awayî mesela ji vê meselehanê tu tê ava dikî yan jî tu tê dinivîsîne? Ana ew destpêkê romana min î yekê ye. Her kes katib nivîskar çaxa romana xwe yekê dike pirê wê şexsiya wî tê û şexsiya hinekî derdora wî ye. Ew tiştê di rîwayetê çêbûyî gij ji mejiyê min e tişkî bi ra tune ye. Bes tiştnî cînî jî hene mesela me ji xwe re kiriye daim rûniştin ser wan me kar kirî me ser wan ava kiriye. Ji ber vê yekê di warê rîwayeta min de ez ji te re qala rîwayeta xwe bikim bê çawa yî, çi çi çê dibe û hedefa min jê çi ye? Yanî Wateyê min jê. kurtayî bijî tu kari hinekî behsa yê bikî A, ew belê. hezkirin ew diriya tê di bin bandora çîkê a waqeyê sehiriyê tê. Meselan tiştî gelkî masî ne. Meselan çaxa ez qala hezkirinê dikim hezkirinek wek bi erebî jê dibe hub masî. Temam û hezkirin digere di navêna wan de. Tiştî Çê dibin bi wan re, meşakilên der re ger re, şoreşa Sûrî ew şerê Sûrî di dawiya yanî ne ne mihwerekî esasî tê de, bes di dema wê de dihêle dihêle rîwayet ji Şamê bar ke were Rojava rûnê. Di wê de jî di min te teteruq kirî ji alî rewşa Rojava re, mafê miletê me ti hebkî wa tedeya dibînin, zehmetbûna jiyanê a çêbûye wisa cîna jî di Guhertina herî mezin di heyata hinek şexsa de çêdibe. Mesela hinek hene pir elmanî bûn û pir dûrî dîn bûn, vegeriyan bûn gelkî hevalê dîn. Hinek hebûn gelkî dîndar bûn, jê pê ve ji dûr ketin. Ev texeyyura a mihwerî di heyata însan de çêdibe li vir jî heye mesela. Ev kurt e jiyana wê. Ez wê gelkî naşewitînim ji bo ê bixwîn nikaribe bigihîne. Belê na tenê me xwest wilo wek yanî ramanek, fikrak çêbibe li cem me li ser vê mesela ser berhemdariya te ya ku me got yanî. Li vê derê pirsa min din yanî li ser mesela cih û têkiliya wê mesela bi Bi nîvsandinê re guhertina cih û bandora wê li ser vê meselehanê tu li sê ciya geriya. Heger em ne got geriya tu jiya li sê ciya em bêjin ciyên sereke em bêjin yek jê Rojavayê yan jî Sûriyê bi giştî ya di dua Tirkiyê yan jî Bakur ez bawer dikim li Batmanê du salan tu mabûne. Ya sisiya jî mesela Ewropa û Elmanya wilo yanî. Heger merov van hersî qonaxa bide ber hevdu û her yek bê çi guhertin ji te re çêkir di warê serpêhatiya te ya nivîsandinê de mesele. Van hersî ciya tu tê çawa ji me re binirxînî? Bi çavê te çawa tên dîtin ev hersî cî? Ana di dawî de meselan her helbestvan tesîra wî bi dordora wî heye. Ji dîroka helbestê de heya îro mesela em karin bêjin di helbesta kurdî de Kurdê me tim helbesta wan zelal e, wek çem e, çiya ne, tiştî we rêxweş in. Helbesta ereba gelkî giran e, ji len û bajarê wan sehra reml e. Ve di vê warî de em jî gelkî esirên bi mujteme'ê xwe. Çaxa em li bajarê Şamê bûn, tim em di helbesta me, warê helbesta me tesîra wê wan tim di aliyê qem'e de bû. Em nikarîbûn ku zimanê kurdî çêkin, bi dawî bikin. Gelek şevbirêkê me helbestan, helbestvanê me çêdikir, şevbirêkê me helbestê di warê polîtîk de rixse nedida me, nediştin em temam bikin, nediştin em dengê xwe bêjin. Çima ji kurda ditirsiyan, digot wê derkevin, wê tiştî bêjin, temam kamîra heyî dikişînin mesela wê tiştî bêjin, wê dijî me biştexilin. Tim tirsa me di zikê wan de hebû, di dilê wan de hebû. Di wir de çaxa em hatin tim qem'î bû yanî tim êşa me bû. Çaxa em hatin bajarê Rojava û em li wê de jiyîn bûn zaten wexta fetra em serxwe bûn. Bû kêf û bû bû kêfxweşiya me a enû me me xwedî em bûn hêdî hêdî em bi serbestbûnê derin. Helbesta me zimanê me nema yesax e nema qedexe yê tu çawa dike şevbêrkê helbestê pir bûn mihrecan festîvalê çand û huner çêbûn heftiyê çand û huner çêbûn. Li vir jî me kêfxweş kir. Şehîd dihatin em diçûn pêşiya wan meselan ev na mesela şehîd gelkî em ê gelkî bi wan dêşin em bi gişa dêşin hinek ji wan me wan kir helbest di vir de ew jî tesîr lîst. Çaxa em çûn Batmanê zaten em gelkî koçberiyê û xerîbiyê nehesiyan ji ber ku dîsê em nav xwediyê xwe de bûn em li Bakur bûn. Giş kurd bûn zaten zimanê me kurdî bû pêşindanê me hebûn em dadiketin çaxa polîs qem'a me dikir em vegeriyan dîsê ew qem'a al Şamê bes ja bi warekî hîn girantir. Yanî gaz davêtin me, çi meş hebû derdiketin tadel me dikirin, meselan girtin hebû, binçavkirin hebû. Di vir di çaxa îja em hatin Ewropa jî hebekî em nefisîn yanî hebkî bîna me hat ber me îja ka hela birê de bê ka pêşe roja me çi ye em nizanin. Ji bo berhemdariyê bi bi çend hevok çend cumleyek kin bi. Ji bo berhemdariyê kîjan cih wilo bêtir alîkar e ji bo vê meselê? Ana. Bi nisbet ji te re, behsa serpêhatiya te dikin. Eh, ji min re Rojava gelkî xweş bû. Çaxa em lê bûn, meselan civaka me giş Kurd bûn, em çûn û hatina me di nav hevala de bû. Tiştî min wexta ez biçûk bûm, ez li Dirbêsiyê jîn bûm, tiştî min didîtin, min li warê helbestvan lê nedinerî. Yanî xaniyê kevnare, tiştnî wisa me cînî me, ciyê zaroktiyê, ciyê me lê dilîst, me şara dilîst, cada me dilîst, em diçûn dihatin medresa me piçûkanî giştik. Evana çaxa heya ez çûm Şamê jî di warê helbestê ti tesîr nekiribû di min de. Ji ber ku ez min xwe nedî helbestvan, min ji xwe xatîre diktiban, tiştnî piçûk bûn. Çaxa ez vegeriyam wê derê, her tiştek wa mîmoriyek, zikreyatek anî bala me. Me ji heşt em tesîrek pir mezin kir, yanî wek dikaribê neqlê new'iyê bû. Û guhertinek pir mezin bû di warê helbesta min de. Ez bêm pir dirbêsî ye ew tesîr kir. Hinek jî wiha dibêjin dibê mesele Rojava em bêjin ji ber ku rewş pir xerab li wê derê mirov nikare binivîsîne, mirov nikare ber hinekî berhemdar be, em ê herin Ewropa niha cinet e û her tişt hazir e û li wê derê em ê hema rûnên û berhemên xwe binivîsînin. Yanî ev Belkî em hemû demê li welêt bûn, xeyalek kulo di bala me, di bala merov de yê li ser mesela Ewropa û welat. Yanî her tiştê dema mero li ciyekî bi her tiştê xerab mero li wir bi wî ciyî dike û ciyê alternatîf ciyê mero tê difikir merov gelekî jî spî dike. Yanî merov di nav du renga de dijî. Bi nisbet serpêhatiya te gote her du cî dîtin. Piştî vayê li vê derê jî mesela demik çêbû tu li derve jî dijî wilo. Tu Vê van raman û van tesewur van xeyalê hanê çawa dibîni gelo rast e? Ana di vir di nivîskarek heyî William James dibêje El-elem miftahul ibda we tariqul abqariye. Dibê êş kilîta servekirinê yê û çîkê yê. Erê afirandinê yê. Ji ber vê yekê ez dibînim di wiciheta xwe di mejiyê xwe de gava tu çiqasî biêşe dikare tiştî xweştir bide. Yanî çaxa heyata me giş Kurdistana me azad baya û em rûniştî banaya û giştik me wê pir helbesta me ser evînê baya. Tam çaxa tu êşa miletê xwe nebîne û tu gelkî tadeyiyê nebîne û tu êşê. Çima bi çavekî wilo piçûk li helbestê ser evînê dinere? Ne çavekî piçûk bes yanî çaxa meselan helbesta me pirayê wê evînî ye. Bes yanî tê tim rengekî te tenê hebaya, tê tim di rengekî helbestê evînî de baya wek pirê helbesta ereba. Çaxa dixwazin êşekê çêkin derin ser berê xwe didin Filistîn. Ya di berê xwe din tiştnî biçûk ne ne enu Filistînî yanî tiştnî muhedded wek dibêjin di warê helbestê de ji bo êşa xwe derxînin. Ê bes çaxa ême em ji biçûkaniya xwe de em di şoreşa dirabûne û em di şer dirabûne û tim dengê me binçavkirî û bin girtî ye. Ji vê yekê ev êşa hanê helak ibdaî dide me. Dibê el elem el mubde jê re. Tam çaxa êşa me li Rojava dît û destpêka û kêfxweşbûna li Rojava çaxa tu welatekî nih ava dike, hêdî hêdî çawa muesesatê me hatin avakirin, çawa meselan serokwîzaretiya me çêbû, ev civaka kurdî navê me tune bû, navê me ket medya a dinyayê giştî de, navê me kêm bû ne tune bû, ji bo em gelkî rast bin. Di vê warî de hişt wa xurtbûnek di hundirê me çêkir û em di helbestê bikerin. Niha li vê derê em Rehet xweşbûn heye, baş e. Li vir di warê çapkirinê de, di warê gerrê de, yanî mesela niha şevbihêrka helbestê li kî de hatiba, em ji cînî dûr karin herin cînî nêzî, yanî em herin cînî dûr ji bo em amade bin ya em guhdar bikin ya em hazir bin. Çaxa em li Sûriye bin mesela geş ez li Rojava bim şevbihêrkek helbestê niha li Şamê çêbibe ez nikarîbûm biçiyama ya. Ji ber ku rê pir nexweş e, civaka Şamê pir nexweş e. War war rê mesela li vir ji gerandinê û çûn û hatinê pir xweş e. Bes çaxa tu bixwaze tişkî giran bi biktibîne gerek tu bi êşa milet re bi, tu nêzîkî milet bi heyat kari bi dengî wî bi. Pirsek din wilo tim bala me yanî me mijûl dikir yan jî wilo mereqek li cem me çêdikir ku Ez zanibim mesele bi nisbet ji nifşê we re yanî ev jî em dikarin bêjin ev nifşê heta radeyekê nû mesele dema ku beramberiyek çêbû muqarenak çêbû di navbera nifşê we û di navbera nifşê mesele ê berî we di ya ê ji we kevntir bi ya ê herî kevn di yanî cudayiyên we taybetiyên we Mesele tu carna wilo rûdinê û difikire baş e li bajarê min yan jî di nav miletê min de filan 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 ev helbestvan ev nivîskar hebûn wan heta vir kir. Ez divê ez û nifşê xwe divê em yek do sê çar em filan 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 tiştî bikin. Dema got çend xalan ji min re bihejmêre wê ew xal çi bin? Ê eno em pêş bixin. Ê ku wek nifş ji we tê xwestin ya ji hûn dixwazin armanca we çi ye û cudayiya wa cudayiya we ji nifşê berî we mesele. Tu bê we çî nû bi xwe re anî? Di warê her tiştî de gerek em tim pê xwe pêş bixînin. Yanî min nuha ana muzîka kurdî em jê razî ne yanî baş e serkeftin ji wan re be. Di warê tablo de gavnî hêdî hêdî çê dibin bi alî wê de mesela wek Maredar a li Bakur çêbû li Amedê salê çûnî 2015 de. Ev vana giştik gelkî fêdê dikin. Em dixwazin ja nuha di warê sporê de meselan Em karibin gor meselan ge kantonê me, hikûmetê me ji me re dewrî ya çêkin meselan kes rojava li kuret qedem ya futbolê bi meselan ya dewrî di orta bajarê me diçê bi Kobanê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê ev bajarê ne wek wek Ewropa wek meselan Bundesliga wan ê Almanya ev di warê sporê de di gelek wara de çê bibin. Di warê helbestê de çaxa em em hatin Newton dibê ez gelkî ne yekî pir xurt bûm, bes xurtbûna min ji ku hat ez ser piyê hevalnî xwe yî berî xwe hatim. Gelek tiştnî çêbûne, ez karim wê bi erebî jî bêjim, Nahnu lesna lestu abqariyen lakineni aqifu ala ektafin min amaliqa. Tamam? Ev di vir de. Ez ne mirovekî ewqas mezin im lê lingê min li ser milê pişta gelek kesê gelekî mezin e. Ji ber vê yekê çaxa em dibînin û pêşiya me di warê helbestê de di warê çîrokê de meselan gelekî pir mezin kirine. Yanî cîlê berî me û ê gelekî pir pir berî me meselan Ehmedê Xanê di 1500 600 wan de li wê derê wan jî de ew jî çaxa dîroka kurdî çêkirin û helbesta kurdî çêkirin û ev pêkê ewelî danîn ev mafek Tiştekî rexbakê didime, viyanekê didime em têkevin hundirê wan û em ji wan zêdetir bikin. Yanî tim belkî em negihên wan û belkî em wan derbas nekin jî bes tim ev di hundirê me de ava dike ji bo em wan bi alî wan diherin. Fe ji bo re û ev tiştaya jî em jî dixwazin em tiştê ser wan em temam bikin. Bi heys em xwe bigihînin mileta û helbesta me û çîroka me kurdî têkeve dîrokiyê. Ana di van du sê deqê me yî mayî ez dixwazim tu behsa xwe û mijûlbûna xwe yî niha û vê dema dawiyê bikî piştî derketina te yî vê derê. Ewropa. Belê. Yan kurte çawa jiyana min î nuha. Erê û mijûlbûna te ya niha çawa dimeşit bêtir di çarçova nivîsandinê de. Nivîsandinê de. Nuha ez wek min got karê xwe yî bîsta dawî dikim navî wî Mewaid Şem e. Ev pirtûk e û jê pêv jî romana Ehfad el Cinûn ew jî ser dîna digere. Ez wê jî bi dawî dikim. Dawiya wê maye rengê wê xilas bûye, çîrok xilas bûye. Bes mayî hebekî wa çapkirin ser biktibînim. Di vî warî de yê di warê şevhêrkê helbestê wan in çi çê bibe em em karin xwe têxin wesat de. Hebekî destpêka em hatin Elmanya heya me heya em ji heya me istiqrar bûn, heya me xaniyê xwe girt, me ciyê xwe baş cî kir, me nigê xwe danî erdê. Îja ji vê de wade em karin Kar bikin di warê seqafî de, di warê çi de bi, çi ji me bê xwestin em amade ne ji bo Rojava bi, ji bo kî de bi. Ê bes tiştek heye li vê derê mesele te behsa 20 destnivîsa kir û wiha yanî û mesela çapkirina wan neh 2016 yek derdikeve. Mesele di çapkirin û weşandina van berhema tu difikirî tu hinek ji wan berhema bavê jî hineka çap bike yan jî hemû çap bike. Û hetanî heger em bêjin deh salê din ku ev berhem bi hevdû bê çapkirin, di van deh sala dibe bîstê din jî çêbibe. Ê ji xwe ez ê wan çap bikim. Hinekî ev mesela pirbûna nivîsandina li cem te, pirbûna destnivîsan û kêmbûna çapkirinê hinekî di çareserkirina vê meselê de çawa difikirî? Ez ê nuha ana heya ji min bê ez ê bikim meselan salê du kar ez bikim. Ana destpêka ew koçberbûna hanê gişt çû hebkî wedayê me temam bû em rûniştin yanî me xwe li erdê girt. Ja nuha ez bikim du kara di salê de meselan ez pir biçêkim û zaten her ti pêş dikeve şexsiya edebî cim ez ê bi kurtayî bêjim şexsiya edebî tetewur dikeve yê. Carna tu vedigeri karnî ewelî tu dibêje ev çima werê veya kê min na ez ê wê bidim alî ya ez ê wê ji niv di siyaxe bikim. Tamam. Ji ber vê yekê ji van 20 emelana ana nuha ê yekê çû ma 19. Ez ê hêdî hêdî li wan vegerim yek bi yek gav bi gav em ê xwe bigihînin înşallah wê gişt çap bibin û ê kêm min jî zaten ê wê tedêl şexsiya min î edebî bikin û navê min bikin ez karim wan bidim alî lano ez ne mucber im her bîsta dawî bikim taliyê lano dawî de davên şî şeş lewhê wî bûn navek di dinyê dida û hinek hene bi hezara hezar lewhê wan hene û nav nedan lano a muhim ne pir bûne a muhim new'ê wê ye û helbest û xweşbûna wê be. Belê. Bi hêviya serkeftinê gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê Zor spas Adnan sabe. Şêxê helbestvanê Kurd û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.